بینرین هجا دەستپێکی ئەس پێ بێژم نوچاومە نەتێکلداری پەیمانە لۆزانەیە لێ گرێدای پەیمانە لۆزانەیە چاواکۆ 101 ساڵن دەولەتên داگیرکەر بە تایبەتی پشتی پەیمانە لۆزانێ û bi deseriî de dewleta Tirk li beşên Kurdistanê polîtikayên pişaftin dagirkirin û helandinê dedin meşandin de di destpêka sala 21 de çan hinek destkeftiyên gelê Kurd hatine bi destxistin lê partiyeka Kurd çawa hîna jî piştî 101 salan xizmetê ji van dagirkeran re dike nûçama her têkildarî vê yekê ye şevê din carekê din sewqateke mezin ya dewleta Tirkiye li ser xaka başûrê Kurdistanê bêk hat mixabin ev sewqiyat û hevkariyên ku bi dewleta Tirkiye ku bi pedekê re pêk têne di sala 101 ya ji peymana Lozanê de hîna bi awayeke eşkeretir derdikeve ez pir dirêj nakim nûçama her tiştî ve dibêje. Artêşa Tirka dagirker bi dehan leşkerên din ber bi baragih û noqteyên xwe yên dagirkeriyê yên li başûrê Kurdistanê veşand. Çavkaniyekî herêmî ku nikarî navê xwe eşkere bike ji deverên şer û dagirkeriyên sînorê Amêdiyê û dêra helokî agahiyên nû parve kir. Çavkaniyê herêmî got, şevê din dewleta Tirka dagirker sed leşkerên xwe anîne seytereyeke bajarokê dêra helokê girêdayî navçeya Amêdiyê. Li wir leşker ji wesayîtan peya dibin û bi peyayî diçin geliyê Reşava. Pişt re jî derbasî noxta û baragên leşkeriyên li başûrê Kurdistanê dibin. û bi şev jî nêzîkî 25 wesayîtên zirxî dibin navçeya Çelê ji wir jî derbasî serzêrê dikin. Li ser vê liv û tevgera artêşa Tirk çavkaniyên herêmî destnîşan kirin ku ev yek jî nîşaneya amadekariya dagirkirina Çiyayê gariye. Ji dawiya hezêrana îsal, dewleta Tirka qirker dibin çavdêriya pedekê de rojane sewqiyata leşkerî ber bi başûrê Kurdistanê ve pêktîne. Ev yek jî gelek caran bi dîmen hatine belgekirin û jaliyesazî û rêxistinên serbixwe ve jî hatiyera dagirkeriyên nîşan dide ku dewleta Tirk û pedekê dixwazin peymana Lozanê ku 201 sal li ser derbas bû carekê din bixin meriyetê. Peymana Lozanê 24 tîrmeha 1923 hat îmzekirin. Bi vê peymanê re dagirkirina Kurdistanê tenê bi sînorê xakî ve nema û di hemû warên erdnîgarî, siyasî, çandî, ziman, aborî û her wekî din jî bixwe girt. Gelê Kurd zû li xwe şiyar bû û bi pêxistina agirê çendîn serhildan û şoreşan ev peyman bi tundî redkirin. Zanebûn xwe di nav vêgotinên pêşeroj û paşerojê de ji nû ve ava dike. Ango dîrokê û paşerojê ji nû ve şîrove dike û ev yek jî hêza wê ya niha dide der. Di roja îro de ji bilî pedekê hemû aliyên siyasîn her çar beşên Kurdistanê li dijî vê peymanê dibin sîwana Kongreya Netewî Kurdistanê kenekê de kom bûne. Par kenekê bi boneya 100 saliya peymana Lozanê bi beşdariya 600 kesên ji partiyên siyasî, rêxistin û kesayetên navdar yên her çar beşên Kurdistanê û biyanî konferansa 100 saliya Lozanê li darxist. Lê carekê din tenê partiya ku tevlî vê konferansa Netewî nebûyî pedekê bû. Pedekê ne tenê beşdarî konferansê nebû. Lê belêbiriya medya û rûpelên xwe yên nefermî bi her awayî dijberiya konferansê kir û hewilda girîngiya wê ji holê rake. Herûha pedekê cihê xwe li gel dagirkeran digire û mil bi milê wan